Li ser vê mijarê temaşevanên birêz me mîvandariya birêz Elî Şêxo, Serokê Şaxê Hewlêrê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye kiriye. Birêz Elî dema te baş be. Vekirina dergehê On El Dada di vê demê de navbera Qasedê û grûpên çekdar de çi şirove jê re tê kirin? Berî her tiştî em dixwazin tiştekî bibêjin li ser ev şerê ku li Sûriyê dibe ji deh salan û vir de da yanî di çi şerekî navxweyî de bê di tişt berz dibin û bi ser dikevin di va rewşeke wek rewşa ku em tê de dijîn xelkê me li Sûriyê. Yek bazirganiya a şer e Wek ku ereb dibê ticaret ticar el herb bi ser dikevin ew jî di dest ew grûpê hane ê çekdar daye û ya din jî bazirganiya siyasetê ye ku partiyên siyasî jî bazirganiya siyasetê dikin ew jî li ser hesabê ev xelkê hanî ê perîşan. Bêguman gelek tişt bandora xwe li va vekirina va dergehan dikin. Yek jî dikarî bibêjî tevgerê anha di çê dibin di nêvbera di Sûriyê û geftugoyê di nêvbera Sûriyê û Tirkiyê de belkî têkilî xwe pê hene. Lê ê bîtir ewna dibêjin yanî wek ku daxuyaniya hikûmeta em bibêjin a demkî ya muaredeyê ew dibêjin ku ev dergeh me vekirî ji bo ev mesailê ê mirovetî xelk darin û tên ev kesê ku xelkê derbas Birêz Elî wekû te amaje pê kiriye hikûmeta Sûriye demkî dibêje ji ber rêgirîkirina qaçaxciyê dixwazin sivîl sûdê bibînin. Ev yek rast e yan wekû te destpêkê de gotiye biryareke siyasî ye? Na ne me got ew vî vî vê gotinê dibêjin lê mesele ne li vê derkê sekinê ji ber dergeh ne yeke wekû ku teqrîra we de hatî bi dehê dergehan hene bi grûpê çekdar re û bi rejîma Sûrî re û dergehê vê derkê ê pêşxabûr jî wan zanin bi çi rengî kar dike ne me got yanî her tişt disekinê Her kar di hundir welat de disekinê di şerekî navxweyî wekî şerê me yê Sûriyê de tenê bazirganê wan nasekin. Ev bazirganê ku em dibêjin îro vî karî dikin, bazirgan jî hene vî karî dikin lê ew bazirgan jî bi wa grûpan de çi girêdayê çi Rêveberiya serbixwe xwe bê em xweserî bê wek dibêjin çi grûpê çekdar bê çi hikûmeta a demkî bê evna yanî kes ne hene bi wan da girêdayne ew jî ticaretê dikin li ser wana mehsûb in û wek dibêjin ortaxê wan in şirîkê wana ne. Lê dixwazin yanî di vê geftûgoyê de jî ku em bêjin bandora xwe heye ku em va dergehan vedikin ji bo tiştine mirovî ji bo pêdawîstên jiyanê rewş gelekî teng bûye. Mebesta te lihevhatin yan jî nêzîkbûna Tirkiyê bi rejîma Sûriyê yan mebesta te kîjan guftugoyan e? Erê a Sûrî û Tirkiyê ji ber ku ev ticarana çi dikin dixwazin wextekê çi wext hebê bi destê xwe de bînin ji bo mesela ticaretê. Yanî dibê ticaret her nesekinê ji ber tiştê ku ewna bîtir pêwîst dibînin di vê fetrê de mesela bazirganiyê ye ku her nesekiniyayê. Yanî şer çiqasa berdewam dibe, çiqas rewş xerab dibe lê ev bazirganiyê di nêvbera Va di grûpan de ne ne rawesteye. Her wiha di di herbên tarîxî kevin de jî yanî eynî bi vî rengî derbas dibûn ew hrûbê ku berê çê dibûyî. Ê ku herî niha ku jê gazina dikin xelkê me di vê rewşê niha de gazina ji vê meselê dike û ew jî yanî ne sûdmend in ji va tiştê hanî ku dibin û ji ev dergehê ku têne vekirin. Baş e. Madam wiha ye birêz Elî, çima Qesedê xelkê dixapîne? Her car opozisyona Sûriyê wekû komên çekdar li ser bi opozisyona Sûriyê wekû dijmin ji xwe re dibîne. Tu jî tekez dikî ku ji destpêka şoreşê, ji destpêka krîza Sûriyê heta roja îro têkiliyên bazirganî berdewam dikin. Ne me got dijmanetî di warê bazirganî de. Ranawestê dijmanetî namînê divê yanî çi herbê ku çî bûye nêzîk em bibêjin herbê Libnanê herbê din ku di deverê de çi çî bûyî çi herbê ku dibê di mabênê Iraqê û Sûriyê de di fetrakê de ku di rewş nexweş bû hey ticaret û tehrîb nedisekiniya ev dergahana jî têne hesêb wek dibêjin ji alî ê tehrîbê de yanî ne dergehê hanî fermî ne ku em bibêjin bi rengekî fermî kar dikin û xelk bi belgeyê xwe derbas dibe darin tê ne rewşeke yanî rewşeke awarte ye ne rewşeke normal e ku em bibêjin bi vî rengî kar dibe. Careke din em tekîd dikin ez tekez dikim ku her tişt di welat de disekinê pêdawîstî jiyanê gişkî li ser milet mumkin e qut bibin lê ev ticareta ku di nêvberê wan de ebeden qut nabe ji ber ku li ser du kes tiştan kar dikin. Yanî li ser herbê kar dikin û li ser ticareta herbê kar. Yanî eger heye di demên di demên bê de birêz Elî Dergehên dî vebin, çi di navbera Qasedê û rejîmê de bin, çi di navbera Qasedê û grûpên çekdar de bin, çi di navbera grûpên çekdar û û rejîma Sûriyê de bin. Kengî berjewendî kîjan alî bi gerek bibe wê ewna yekser peywendî bi hevdu re bikin ji bo dergehan zêdetir bikin ji bo bîtir sûdê ji hevdu wergirin. Yanî di vî alî de ti problem di nêvbera wan de tune ne. Belê. Baş e pirsek derbarê te jî got bandora li hevatina Tirkiye bi rejîma Sûriyê re heye û kiriye. Yanî çarenivîs pirseke bi giştî û pirsa dawî ye. Çarenivîsa Qesedê û û grûpên çekdar piştî li hevatinê wê çi be? Çi di warê bazirganiyê de, çi di warê siyasî de, çi di warê bi giştî çarenivîs wê çi be? Ne me got di warê bazirganiyê de bîtir dixwazin dergehan vekin û sûdekê wergirin di vê rewşê de. Belkî ew dibînin belkî emrê wana kin bê nêzîk bê di va geftugoyê nêvberê wana de tiştek çê bibe nêvbera Sûriye û Tirkiyê de li hevhatinek were çareseriyek çê bibe. Emrê wanî bazirganî kêm dibe ji ber vî awayî jî dixwazin ev dergeh zêde vebin. Lê careke din em dinêrin ku yanî di Sûriyê bihêz deng dike ji bo em bibêjin pêwendiyê digel Tirkiyê. Ji ber ku Rûsya bihêz li piştê di Sûriya disekinê û herweha Îran, tevî ku Îran dibêje ez dixwazim ev peywendî çêbibe û ev çareserî çêbibe nêvbera Tirkiye û Sûriyê de, lê li ser erdê ne bi vî rengî ye, ew dixwazin ku her bi nîzam pêş keve û nîzam hêda hêda bi geftûgoyên bi rengekî din, bi em bibêjin bi PYD re, bi kesê din re hêda hêda destê xwe bide ser erdê Sûriyê bê ku tesîrek bibe. Te dî ji mercê wayî ku Tirkiyê re dibêjin divê Tirkiye ji hemû deverên Sûriyê derkeve hînga em gava din jî em bavêjin. Anha hindekî te dinêrî rawestiyane. Eva yek a din wextê ku em bibêjin vegera wezîrê xaricî ê Tirkî ji Amerîka vegerê wê ew jî gelek tiştan bi xwe re bînê wê hinekî tiştine din jî zelal bibine divê çarçefê de. Gelek spas ji bo birêz Elî Şêxo, Serokê Şaxê Hewlêrê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye li ser beşdarbûna te û zanyariyên ku te dane me. Spas.